Îro em bêjin Demirtaş hatiye girtin û ew jî bûye namzet ê serokatiyê. Ji bo wî hawî gelo ev ya gerek bê berdan. Ew qerara mehkema ye. Eger mehkeme ya edliye ya em bêjin hakim li dosyayê mêze kin, li gorî dosyayê vî însanî ji xwe wê ceza bixwe, yekî ku ceza bixwe ji xwe heqî wî û namzeta serokomarî komariyê jî namîne. Ew çax ray jî wê beyhude herin. Ha wî hawî gerek lazim e qerara xwe bidin ama ku wê ceza nexwe. Em bêjin belkî ketina wî hundir siyasî ye. Ew çax ev ya heqsizî ye, ev ya bêedaletî ye. Lazim e vê bêedaletiyê bê rakirin. Bi wî hawî her wekî van namzetê din heqî wî jî heye ku wek wan û em bêjin di şeklê wan ew jî siyaseta xwe bike. Yanî wek em dibêjin eger ku sûcdar be gerek neyê berdan. Ema sûcî wî tune be gerek bê berdan. Yanî bi rastî dadgeh ana edalet bela nake, ana edalet her kes bi alî xwe dikişîne. Wek em dibêjin ê sûcdar derketine derve û em bêjin ê masûm jî nehat hundir dine bi seda bi hezara înzwarê heye.